حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد، والصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim kelamê te, fehma wî, emelkirina pê, hezkirina wî ji me re, ji musulmana re, ji ehlê me re nesîb kî, hakimiyeta wî ji me re nesîb kî. Me ji pêxemberê me û kitaba ku ji pêxemberê me re nazil bûye Kur'an e, me jê neqetînî, me jê nediyayê piştkirinê. Ji ji me re, ji dînê me re, ji dînê me re bike rehber ya Rabbi. Bi zalima, kafira, minafiqa, xeraba ji def'a wan ji musulmana bikî, ji musulmana mansur bikî wan ji mexdûriyetê derxî ya Rabbi. Dersa me îro tefsîra keşa sûreyê Wel Asr înşallah em ê dewam bikin. Sûrê El Asr mekkiyetun li Mekkeyê mukerreme nazil bûye we hiye sûre selasu ayatîn sê ayet. Bismillahirrahmanirrahim Wel Asr innel insane lefî xusr illellezîne amenû ve amilu's-salihati ve tewasew bil-haqqi ve tewasew bis-sebr. Wel Asr, Xweda dibê kî ez qesem bi nimêja esrê dikim. We ya Wel Asr, qesem bi zeman dikim. We ya Wel Asr, qesem bi dawiya rojê dikim. Kî Xweda Wedduha bi ewelê rojê sûn dixwe Wel Asr bi dawiya rojê sûn dixwe. Ewelê rojê şev dere, tarîkî dere. Ronkayî derdixe, dawiya rojê jî ew ê ronkayî here şev tarîkî çi. Muheqeq kî innel însane, muheqeq însan lefî xusrîn, însan muheqeq kî di xesareta dinya, xesareta axretê de. Îllellezîne amenû ve amilu's-salîhat, îlla ê ku îman anîne bi yekbûna Xweda ku bi tiştê ku îman pê lazim e îman pê anîn û hakimiyeta înanca wan bi hakimiyeta qanûnê Xweda heye û amilu's-salîhatê emelê başiyê dikin. Û wetewasew bilheqî, wesiyeta bi heqiyê bi hukmê ku îlah qanûnê ku îlah daniye ku heq e, wesiyeta bi wî dikin. Û wetewasew bisebrî, wesiyet hevdu dikin kî li qarşî gunaha dîrenmîş bibin û terka xêra nekin, ji xwe re qenciyê xwe fêrê xwe bikin. Aqsemallahu subhanehu ve teala bi salatil asrî, çima temamê limêjê de Xweda dibê limêja de dibê wel asrî bi limêja esrê sond xwe, lî fadliha ji bo ku fadla limêja esrê xêra wê daha zêde ye. Tu çi zanî xêra limêja esrê zêde ye? Bi delîlê qewlî teala. Hafizû ale's-selawati we's-selatil wusta we qûmû lillâhi qanitîn. Muhafiza pênc wext nimêj bikin we muhafiza özellikle nimêja ortê yanî ku nimêja esrê ye. Di pey esrê û di pey esrê de du nimêj hene, di pey berî esrê de jî du nimêj hene. A ortê ew e. Yanî Salatil Asrî fî Mushefî Hafsat, di Mushefa Hezretî Hafse îda Hezretî Umer Hezretî Pêxember me jî Wel Asrî nîne we Salatil Asrî, Salatil Asrî yanî qesem bi nimêja esrê. Û we qewlihî Sallallahu aleyhi we sellem, gotina Pêxemberê me, Ji bo viya jî kem dibe li mêja esrê. Men fatihul asr, ê ku li mêja esrê lê bifewte, fekennema wutira ehlehu we malehu, sankî mala xwe, sebiyê xwe cot bûne yek jê hûnda kiriye. Weya mala xwe, nîvê malê xwe, perçekî pir ji malê xwe winda kiriye. Yanî musîbetekî pir mezin e. Terka limêja esrê wekî ku meriv pîreka xwe, pîrek be zilamê xwe, zilam be lawê xwe, law be bavê xwe wenda bike çiqa musîbetekî ye, terkêka limêja esrê ew jî musîbetekê wa ye. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ava dibêje. Welienne teklîfe fî edaiha eşeq. Teklîfa di eda limêja esrê de Daha musîbeta wê daha mezin e. Daha meşîqetlî ye. Belê. Çima lîtehafitî nasî fî tîcaretî ji bûna ku însan her kes wexta esrê ye êvarê gire şîvekî, xwarinekî, nanekî, pêxwarinkî tîne mala xwe. Her kes ber bi tîcaretê xwe we mekasibî û keçbê xwe axîne niharî dawiya rojê ku esr e wexta esrê ye her kes bal wî ve baz dide. Ve îştîgalî bî meaşî û her kes meşgûlê bi heyata xwe, meîşetê xwe dibe, bi îşê xwe dibe. Êndî ji bo wî qasî limêja esrê wextekî wisa ye ku însan pir jê xafil e, haya wî jê namîne, ha dibîne kî ku wextê wî dere. Ê çûndina limêja esrê jî wekî ku însan ehlekî xwe yekî jê yîtirmîş bike, bimîne, bimire û bê ehl bimîne. Ya malê wî qismekî pir jê hebe. Yaxud de ne limêja esrê Xwedê pê sonxoriye, ew aqseme bil eşiyî, xalqê alemê wel esrî yanî bi berê êvarê Xweda sonxoriye, kema aqs ew axirê niharê, axirê rojê, kema aqseme bi duha, Çawa ku Xwedê Teala bi ewelê rojê sond xwariye, bi dawiya rojê jî sond xwariye. Çima? Lîma fîma di ewelê rojê û di axirê rojê da cemî'en di her ya da min delaîlil qudretî ji delaîlê mezinatiya Xweda û qudreta Xaliqê Alemê ku çi ye yanî di viranêka da em dibêjin ew Xwedayê ku şeva te'dî bi temamê dinyayê te'diye Rojê tîne ronî dike vê dinyayê sax bi lambakî û vê dinya û temamê wê ronî ye û di dawiya rojê de jî ew ê vê ronkayî xepa dike şevê bide serê heviya ku Xwedê wî veke ku xwe dike tiştê ku ew pêk dikirinê tune ye. Demekî Xaliq biratê ser mezinatî û ezemet û qudret û her tiştê wî dike ya. Ana di deng di deng de siqintîkî heye gelî hevalan. Ez ba min dengê ezanê tê ba min ez dengî Okey Seyda dengê Seyda dicar dike dengê Seyda lê Seyda bar dikeve. Seyda çîçkî ewka xwe kêm ke. Tamam Seyda. Çîçkî kêm ke. Bes e. Çîçkî dijî kêm ke. Belê Seyda. Mela Îrfan got siqintîkî hebe bibêje Mela Îrfan. Zemanî wel esrî yanî Xweda dibê bi zeman sond. Çima? Lîma fî murûrî di derbasiya zeman da mîn esnafil ecaîbî pir tiştê ecaîb, çeşît çeşîtê ecaîb di zeman da çê dibin, tê nîşandan ji meriv ra, meriv dibîne teqellubatê wî, teserrufatê wî, ê ku diçin, ê ku tên, ê ku dimînin, ê ku tê da zengîn dibin, ê ku feqîr dibin, ê ku nexweş dikevin, ê ku baş dibin welhasil her tişt çê dibe. Îca innel însane el însanu lil cinsî, muheqeqî cinsê însan, ev însan ê ku însan e kî dibe bira bibe ew ya le fî xusrîn di xesaretê de ye. Wel xusru el xusranu yanî di zirarê de ye. Kema qîle el kufru fil kufranî. Çawa di kufranê de el kufru tê gotinê, di xusranê de jî el xusru tê gotinê. Pekî innel însane lefî xusrîn mana kelamê Xweda çi ye? Innel însane muheqeqî însan fî xusranîn di zirarê de ye, mîn tîcaretîn ji tîcareta xwe ya vê dinyayê ku dinyayê top dikin û haya wan ji îmanê û emelê salih tune, a wan a nêka di vê tîcareta xwe ya dinyayê di zirarê de ne, çimkî ev malê wan ji wan re webal e û ew emelê ku tiştekî ku. Xweda emrê wan kiriye nekirina wî jî ji wan re pê webal e. Îlla salihîne wehdehum, îlla ellezîne emelê salih dikin ew tenê, ew na, ew ne di zirarê de ne. Çima ew ne di zirarê de ne? Liennehum ewana îşterul axirete bid-dunya, ewan axretê bi dunyayê kiriye, yanî terka dunyayê kirine axretê ji xwe kirîne. Ferabihû, ewan kar kiriye, we suidû, wiha bûne ji ehlê seadetê. We men edahum, yê ku ne ji îbadê Xwedayê salih in, tecerû, ewan tîcaretê kiriye, xîlafe tîcaretîn, bi tersa tîcareta îbadê salih. Yanî ku çi? Ewan anika tîcareta wan a dinyayê, dinyayê tîcaret kirine. Yê ku ewana dinyayê tîcaret kirine, elbette kî evê dinya ku dane hevdû ji heqê Xwedê tê de nedane, Li feqîr û muhtaca jî sahîb derneketine, ew jî ji wan re ezab û ji her netîceyek axretê jî tiştî ku ê bije wan jî tune ye. Feweqe'û ewanê ku men edahum e, yanî edayê salihînan e, waqe bûne fil xesaretî, di zirarê de, we şeqawetî û di şeqîbûnê de waqe bûne, yanî ku ehlê cehennemê ne. Îlellezîne amenû ve amilussalihat ve tewasew bilhaqqi. Heq çi ye? Wesiyeta hevkirine bil emrissabitillezî, wî emrê ku sabit e, la yesûgû înkarû, înkara wî ne caîz e. Wehewe ew emr jî elxeyru kulluhu, tamamê wî, ji ewelê wî heta dawiya wî tamamî qencî ye, başî ye, xêr e, xêrê ji me re tîne. Ew çi ye? Min tewhîdîllahî ji yekîya Xwedê, ezemeta Xwedê, ku her tişt, Xaliq ew e, Reb ew e, Malik ew e, Raziq ew e, Hakim ew e, qanûn ê wî ye, we taetî, ji taetê Xwedê, we îttîbaî kutubî, mutabeeta kitabê Xwedê, we rusulî, we zuhdî fî dunya, di dunyayê ewqa pir guh nedê kê, û we rexbetî fîl axîretî, teşwîqa xwe di axretê de, yanî Dinya xwe bibêje ev dinya ku ez tê de yaşemîş bim ji bûna ku ez ji xwe re ji axireta xwe re heyatekî dîm. We tewasew bis sebrî û wesiyet li hevdu dikin bis sebrî anil measî bi sebirkirina xwe ji measiya dûr bikin û û sebirkirina jî ala taatî li ser îtaa Xweda bikin ala ma yeblullahu bî îbadehu li ser wî mayê ku Xwe Teala pê îbadê xwe denemîş dike. Bela û musîbet bin taet be çi be tev ji Xwedê de ye tê de sebirlî bin sebir bikin denga xwe huzûra xwe xera nekin çi bê ji Xweda de ye û eqîdê wan xera nekin. An Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem men qera'a sûrete vel asr ğeferallahu leh ve kâne mimmen tewasa bil haqqi ve tewasa bis sebr, Ya Rabbî me misilmana bigerînî ji wan kesê ku Xweda ji wan razî ye, wesiyeta bi heqî, wesiyeta bi sebrê û emelê salih dikin, me ef û mexfîret bikî, me bikî ji wan însanê ku tê ji wan razî bî, Ya Rabbî me misilmana ehlê me û zalima şerrê wan û xerabiya wan ji ser me misilmana tev rakî. Sûretul Humeze. Sûrê Humeze Mekkiyetun ew jî li Mekkeyê Mukerreme nazil bûye wehye evî sûra jî tişt û ayatî neh ayet. Bismillahirrahmanirrahim Weylun likul weylun likulli humezetin lumeze ellezî cema'a mâlehu ve addedeh yahsebu enne mâlehu ehledeh Kella leyunbezenne fil hutame ve ma edrake mel hutame narullahil muqede. Weylun, cehennem, ezab, li kulli humezetin lumeze. Ji her kesê ku însana, misilmana eybdar dike, Te'nê li wan dixe, ji bi nebaşî ji wan xeber dide, lumezetîn û di ensabê wan de ya di wan rendîce dike, wan eybdar dike, cehennem ji wan. Alo. Efendim Seydayê min. Em li vir in, em li vir in. Navê jî loma min got ew çima tê avêtin? Belê. Belê. Ellezî ew kullê humeze jî cema'a malen, mal top dike, we eddede, mal. Dijmêre, pir dike we yaxud de cema'a malen we eddedehu û wî malî çi dike, wî malê hazir dike ji bûna ku belaekî ra, musîbetekî ra we yaxud de ji bo feqîrîkî ra şir e. Yehsebu ew mêrikê ku xelqê eybdar dike li pişt xelqê û ji wan xeber dide, Di eleyhê wan de ye, texmîn dike ku enne malehu exlede, ew ê malê wî wî di dinyayê de bêle, ew ê pê ew ê nemre, ew ê nere huzûra Xweda. Xelqê alemê dibê kî kella bira hevî mêrikê ku xelqê eybdar dike û mal top dike û hazirxiya malê xwe hiltîne, Nanifxîne û texmîn dike ku ê malê wî di dinyayê de bêle ew ê sax bimîne û nemre. Bira ew ya nêka men'e bedîya. Leyunbezen qesem bi azemeta Xweda son dixwim kî evî însanê anêka evanê ku bi vî awayî ne xelqê eybdar dikin, ji xelqê xeber didin û mal top dikin û heqê xelqê heqê Xwedê nadin, ew ê bêne avêtinê fîl hutemetî. Ebêt neavêtin di hutemê de. We ma adrake ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çi bi te daye zanînê ku me li huteme, ew hutema ewan însanê ku ji xelqê xeber didin û di eleyhê wan de xeber didin, tanê li wan dixin, zirarê digihînine wan û malê xwe top mal top dikin ji bûna bela û musîbeta re we ya xwe de top dikin divê ev malê me ye ji xwe em naçine ê malê me tê de ji me re bimîne. A çi bi te zanîn ew a tiştê ku hutama ku ê tê de bêne avêtinê çi ye çi bi te daye zanîn. Xaliq divê kî huteme ev e, Narullahil muqede, agirê Xwedayê ku pêxistiye cehennem e, elletî ew agir kî wisa ye, Tattali'u alel efîde, ew ya muttali'ê li ser qelb dibe, yanî ku wekî vî agirê vê dinyayê ku hat bedena me re dikeve ew nîne wisa. Enciyê ku êşa wî pir zehmet e, zor e, qelb e, evî agirî ewilî bi qelb digire, yanî ku li ser qelb xalib dibe, tamamê qelb qapatmiş dike. Înniha ev agir eleyhim li ser wan mu'sadetun tê qapatmişkirinê we yaxud tebeq li ser tebeqê ew li ser ev agir li ser wan bilind dibe di nava vî agirê anêka de ew ê di cehenemê de yaşamiş. Û ewana sadece di agir de tenê jî nînin, fî emedîn Di hinek dîrekna jî mumeddedetî, ewan dîrekna wek lingê ciyê lingê wan tê de ye bi lingê wan ve balamîş dikin û wan dîreka mezin û dirêj in, a bûya we jî balî ser cehenemê de dimînin û weya xwe de fî amedî mumedde wan dixine cehenemê û derê cehenemê jî bi dîreknê mezin têne qapatkirinê ku dîrek nayên vekirinê ebedî ye, di wê halî de ewan însanê ku. Xeber didin zirara misilmana dikin di eleyê wan de halê wan ev e. Pekî Weylun lî kullî humezetîn el hemzu el kesru ê ku xelqê dişkêne. Kel hermî wel lemzu lemz jî et-te'nu yanî ku ji xelqê xeberdan. Kel Seyda ew kele hermî ye ya kele hezmî? Seyda ez karim tişt. Bûrin ke. Seyda ez karim tişkî bipirsim. Bûrin kire. Ev ev sûre ewa kin her sûre esr jî û ev sûre jî. Eceba wexta em dixweyînin em jî godarî dikin hûn jî dibêjin em he tev ha. Eceba em di xwe de dişirmîş dibin eceba ez li qaşî vî sûrê hanê qonima min çi ye, ciyê min çi ye, di min de hene tune ne. Em qet dişirmîş dibin nabin xwezil me Carna nesîhet jî wisa li me Walla heya tu gotingî wisa bi qey ji nava cennetê derket tu gotingî te xweş e. Xwedê zane Xwedê Teala ege kem dikê jî me efû bike walla Xweda me Bi îslah. qaçirme çê dibe car. Erê walla. Erê ji we razî. Seyda, Yani ev el hemzu. Ve muttaqa ama El-hemzu el-kesru. Tamam. Kel-hezm. Ha, kel-hezm. Tamam. Vel-lemzu et-ta'n. Tamam. Yuqalu lemezehu ve lehezehu ta'anehu yanî ku ta'nê lêxist mana ta'nê lêxist yanî gotina jê. Ha ziman bi kurmancî seyda dibên ziman dirêjayê ziman dirêjî wî kira. Ne wisa? Di heqê xelqê de ziman dirêjî yanî fesadiya xelqê kir, xeyba xelqê kir goya na. Me. Yanî ev ya kelîmekî bêjim belkî jî ya fitna çê dibe çê nabe ez nizanim de ama ecêba ku meriv ji xelqê xeber de cezayê meriv ev be îca ku meriv fi'lê bike wê cezayê meriv çi be. Belê. Ev jî tiştekî ya ye. Wala yanî wekî Seydayê wekî Seydayê Mela Salih jî got yanî meriv pir ji xwe re önemlî ye. Yanî hep mesela filankes meriv hep berê tiştan nede miletê meriv berê wî bide xwe. Yanî ecêba çi di min de heye? Ez çi qeder karim vê ayetê di xwe de tetbîq bikim? Aviya xwe muhîm a. Îja Xwedayê Teala viya me pê muyeser bike. Belê. Belê. Ser wel asrî de Îmam Şafî radiyallahu teala anhu dibê ki dibê wisa di vê ayetê de düşüncekî wisa di vî sûreyê de heye, Eger Xaliq Quranê de sadece vî sûreyê tenê nazil bikira, Ji heyata însan re bes tê. Çimkî Xweda dibê temamê însan di zirarê de ne, ehlê îmanê û emelê salih wesiyeta bi heqiyê, wesiyeta bi sebrê, yanî ê ku di heqiyê û di sebrê de ne wana xaric, ê nêka tev zirarê de ne. Hêviya nêka ji heyata însan re ku tê de düşünce bibe ye tercîh tê. Îca ku hela li mezetîn û himezetîn jî ku tu bidî serê Ku îlîşkiya bi xelqê û xeberdan zirara bi dev dahî ku cehennem be û huteme be û qeyd be, ê elbete kî ku ev ya Xwedê me muhafız. Ez olan. Ez olan. Seyda. Efwen, ez di vir de tiştekî xweş heye rîca dikim li ser sûreyê Wel Esrî. Tefsîra Îbnû Kesîr wiha divê. Zekerû enne, Em ez îbareyê tenê ji we re bixwînim ha. Zekerû enne Amr bin As Bixwîne guhdarî kin. Wefede ela Museylemetul Kezzab le'anehullah ve zalike ba'de ma ba'ese Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve qeble en yuslime Amrun feqale lehu Museyleme maza unzile ala sahibikum fi hazil muddeti qale leqed unzile aleyhi suretun vecizetun belîgatun. Feqale ve ma hiye? Feqale vel asri innel insane lefî husrin illellezîne amenû ve amilus-salîhâti ve tevasav bil haqqi ve tevasav bis sebr. Fefekkere Museylemetu huneyniheten sümme qale ve qed unzile aleyye misluha. Feqale lehu Amrun ve ma hiye? Feqale ya webir ya webir innema ente uzunanin ve sadr. Wesairukî hafz û neql, Sümme qale keyfe tera ya Amr? Feqale lehu Amrun, Wallahi inneke lete'lemu ennî e'lemu enneke tekzîbu. Ve qed re'eytu Eba Bekir el-Xerratî fî kitabî el-Me'rûf bî mesawîl exlaq. Seyda dibê îja paşê dibêje, belê dibê Ev Emr, Emr bi xwe digel ku muşrik bû jî ew çax dizanibû ku firqa navbeyna wehyê û ne wehyê ji hev çi ye. Yanî dibê ez zanim ku tu vir ra dikî a. Ev tiştê tu dibêjî ne rast e. Yanî ew jî xwestiye. Yanî ewanê ku xerab in e xerabiya xwe dizanin ku xerab in hema ji xelqê dixapînin menfîetê wan û planê wan. Ji wan re dibe hakim wan ji rê riya xerabiyê nayla ku vegeran bi bal başiyê ve Xwedê Teala Muslimanan me teva bistîne Îslam. Belê zon. Kerem ke zon. Vel muradu humeze limeze el kesbu min a'radin nasi yanî şikandina ji heyşet û şerefa xelqê wel ghaddu minhum nuqsaniya ji wan we îxtiyabuhum xeybê bikin di eleyê wan de xeber din we ta'nu fîhim Û gotina yanî gotinê nebaşî ji wan re bêjin ew e. Îca himeze limeze we bîna û fuale sîxa mubalaxa ye yedullu ala enne zalike adetun minhum ev ya yanî ku ji wan re a tu bûye adet daîma ku rû dinê fêkiyê wan meyê wan û ji xelqê xeber didin. Yanî qey fe'ele seyda adet e, fe'ele mana wê çawa adetiyê tê îfadekirin? Seyda fe'ele tamam e. Weka çi? Yanî ku sîxa mubalixe ye, evê mubalixe anêka demekî bîye wekî adet ji wan re ne ku carekî du cara wan. Daîma di cemaetê de rûdinê û sohbetê wan ev e ku ji xelqê xeber din, hevdû bikenînin û filan û bêvan bikin. Mele. Dibî kî adet we qed dariye bîha û pê jî bi vê bi viyanêka jî biye jê re wekî ku Adetekî jê re çêbûye, yanî ku daîma wezî karê wî ew qewî e. We nehû ma benzerê benzerê humezetin lumeze el lu'ene we duheke. Lu'ene û duheke. Çawa lefzê lu'enê yanî însanê ku jê re daîma hema çi xeber lanet olsun dibêje, ê ku hema daîma kene dikene. Ne çawa ew bûye adet, ev jî humeze û lumeze adet in. Şair gotiye, We în tudlî biwuddî îzâ laqîyenî kezîba we în ugayyeb fe entel hamizul lumezû. Dibê tudlî biwuddî. Îdila dike, diwesilîne bi hizkirina min îza laqiyenî wexta ku leqay laqeytenî wexta ku tu leqay min dibî tu dilî bîwidî kezîben bi derewa tu dibêjî ku of ez ji te hez dikim tu li kê derê bû tu nexwendî bû filan bêvan derew. Ama wa în ğubtu uğeyyebu eger tu bême ğayîbkirinê fe entel hamîzul lumezû. Tu yî ku tu di eleyê min de xeber didî û gotinê ne baş ji min re dibêjî, tî yanî ku çi hem hamîzû limezû bi mana şikandin û hevdû dişikandinî û te'ndayîna di şexsa de di însan. We quriye hatiye xwendin Weylun lil humezeti lumezeti Weylun li kullî li humezeti lumezeti hatiye xwendin. We quriye Weylun li kullî humzetin lumzeti. Wiya weylat de bi sukûnil mîmî wehewe humeze lumeze El mesxeretu letî, ew mesxera, ew qeşmerî ku dibêjin wek ku elezî yetî bîl awabîdî ku tîne bi tiştê gotinê kelîmeyê xerîb wel adahîkî û tiştê guldirûcî feyudheku mînhu jê tê kenandin weyuştemu û cêr tê kirinê. Ayşe vana ev humeze û lumeze wezîfê wan cemaeta da filanê wan ev. Weqîle qîle gotiye nezelet fîl Exnes binî Şerîq we kanet Exnesê kurê Şerîq adetuhu el geybete wel weqî'ete adetî wî ew bû xeyba xelqê bike û weqî'ete ku di ji xelqê di wan de ji xelqê xeber de yanî ku di eleyhî wan de ji xeber. Weqîle fî Umeyyet binî Xelef weqîle fîl Welîd binil Muxîre di wî de û we îxtiyabîhî li Resûlîllahî sallallahu aleyhî we sellem we alîhî we eshabî û di heqê xeyba wî ya ku ji pêxember re û we xeddî mînû û ku tenqîskirina wî ji pêxember re aleyhî selatû weselam di heqê wî de nazil bû. Ama welew kî sebebê nuzûlê xas be jî ama tiştekî din heye. Ve yecûzû en yekûne sebebu xassen evan însana bin wel weîdû û weîda Xweda ê ku ewha be ew ê ewha bê serî di cehennemê de be ê cehennema wî ev be ev ya am be. Çima weîd am be? Liyetenawele kulle men başere zalikel qebîhe ji bo ku şamilê di ser her evê ku vî pîsîtiyê vê xerabiya ku di eleyê xelqê de. Xeber de ku di behsa zerarê bigihîne wan, neseba wan, wan pê eybdar bike filan bike, bi cimrîtiyê, bi pindîtiyê, bi necamêriyê, bi filana piştî wa kî bike heqê teva de ye, tev dikeve. Mem. Carkî belê. وليكون جاريا مجرى التعريض بالوارد فيه û ji bo bira welew sebeb xas be ama weîd am be ji bo ku ji bibe carî bibe di mecrayê te'rîda ku evê ku di heqê wan de warid bûye yanî ku Binê evî lafzê am me, evê ewha kî dibe bira bibe. Ê ku di eleyhî xelqê de ji wan xeber de bi nebaşî di pişt wan ji wan xeber de veya li ba wan wan eybdar bike di nava xelqê de a ceza wî ev e yanî ê ku win ev ayet di heqê we de nazil bûye win jî dê me di ber xwe dane ha haya we ji we heye win jî di ber dane yanî win jî di vê cehennema Xwedê de ne. Feinne zalike ku vî aybe erceru lehu we enka fîhî. Diha dibe zecr men'e jê ra û dibiha jî dibe tenkiye yanî qinama jê ra. Yanî evê ku li heqê wî de warid bîye. Seyda evê ku li heqê wî de warid bîye. Yanî te'rîde dîrek navê wî tune ye ema dolaylî jê re tê gotin binê ku tu ewa bikî ji te re jî tê gotin. Ne wisa? Yanî wan ayet awa dibêje, Kêmekî ku tu jî van tişta dikî, tu jî di binî de ya tu jî ev cehennem ji te re. E, belê. Yanî exnef Ellezî cema'a malen. Belê. Belê. Ev ellezî bedelun min kullu, weylun li kullî. Bedele ji pêş kullu ve. Weya ev ellezî nasbun ale zemmî, ellezî yanî anî ellezî cema'a malen. Weya ezzimmu ellezî cema'a malen we quriye cemme'e bi tecdîda mîmê we we mutabiqun li eddede mutabiqê ku eddede bi şeddê ye cemme'e jî bi şeddê be uygunê ye. We qîle eddedehu mana eddedehu çi ye? Yanî cealehu mal gerandiye uddeten. Gerandiye hazırlık li havadisi derî ji bo olayê zeman. We quriye we ededehu yanî bi texfîfî hatiye xwendin. Ey ceme'el male mal top kiriye. We dabete adedehu we ehsahu dabt kiriye sayiyê mal û jimartina wê. Eddedehu ew cema'a malehu îca ku ji uddetê bibêje mal top kiriye we qewmehu lezî lezîne qewmê xwe yê ku yansurûnehu yardimciyê wî ne ewan jî top kiriye min qewlike filanun zû ededîn we udedîn filan kes xwedî qebîle ye eşîre ye û xwedî hazirlixiya ku Wan hazir bike pişîna herbê jî sîlahê xwe eger çî wî hebe ji wan re jî hazir e. Îza kana lehu adedun wafirun sayîkî pir minel ensarî ji hevala û wema yuslihûn tiştê ku wan biselhîne ji bo eger herbê be eger ji bo îşê wan ê dinyayê be menfîetê wan be karê wan be ewana jî ji wan re hazir dike yanî ku wan pêşiya wan. Weqîle, qîle gotiye, We'eddedehu ma'nahu we'eddehu we'ededehu ma'nahu we'eddehu ala fekil îdgamî we'ededehu ma'nahu we'eddehu ededehu ma'na Yani eva eva fekê bi mana va îdgamê ye no eynî ya. Feka îdgamê mana îdgamê. Tamam. Ala fekê îdgamê. Nehu Danînu, dannu, danî. Dannu û danînu. Mene eazîlu hel cerrebtî min xulqî eazîle hel cerrebtî min xulqî înnî ecûdu li eqwamîn we în danînu. Mehle yanî muhlet, firset. E Adîle yanî ya Adîle tu aqilê û mal min. Her cerrebtê min, exlaqê min, denama exlaqê min kiriye, ez çi merivekî me. Înnî ecûdû li eqwamîn, ez camil im ji bo hinkî însana mileta re, we în denînû yanî we în dennû welew çiqa û cimriyê tê jî bikin, ez mêrkekî camêr im. Kella yehsebu enne malehu exledeh. Exledehu ve xeledehu bima'ne ef'ale, fe'ale bima'na Ya çi ye? Ey tawwelel malu emelehu. Mal emelê wî dirêj kiriye ve mennahu û el emaniyel be'idete û wî Temenniya wî çêkiriye li ser ewan temenniyê beîd bû yanî ku wî wê da sudiklemîsê bal temenniyê beîd vekiriye yanî ku ez ê dinyayê bimînim û ez ê ewa bikim û ez ê ewa bikim û ez ê her tiştî bi destê xwe bikim ez ê bime mezin û ez ê filan bikim. Heta asbehe geriya li fertî xefletihî ji bo kinkî rafile we tûlî emelihî û hinkî ku zeman ji xwe re dirêj hîsab dike û tiştê ku ew ê pêş de çê bibe ji xwe re dirêj hîsab dike dibê ku ez ê bigihime her derê a yehsebu ennel male texmîn dike ku evî malê wî yê dinyayê tereke û ê mal terka wî bike deng xwe jêr nake xalîden fî dinya ew ê dinya de bimîne la yemûtu ê dinya de nemîne. A wî awa yanî ketiye halekî wî awayî ji xwe re hîsab dike, düşünce dibe û dide ber hevdu dibê qey ana min wexta min û mirinê ye, ji xwe mirin malê min pir e û çawa be jî ez karim xwe xelas bikim û filan bikim bê bala. Ew ye'melu min yaxud de yehsebu enne malehu exledehu ye'melu min teşyîdil bunyanî wekî ana yanî ku Bînayê pir mezin ê quwetlî el muwetleqî, ewanê ku tên guclendirmîşkirinê, quwetlenmişkirinê, bi sexrî, bi kevira, wel acurî, bi pîrketa, we xersil eşcarî û bi danîna dara, we îmaretil erdî û erdê tamîr dikin, dara tê de datînin, diçikînin, xaniya çêdikin. Emele men. Emel dike wekî emelî wî kesê ku yezunnu texmîn dike ku enne malehu ebqahu heyyen ey malê wî wî sax bêle, malê wî nayile bimire. Elîyazu bîllah îşte ew heye. Ew huwe te'rîfun bil amelî salihî yaxud de. Weylun li kulli humezetin lumeze ellezî cema'a malen ve addedehu yehsebu enne kulle enne malehu exledehu. Ev ya te'rîfa wî însanê ku emelê baş dike yanî di ber wî de davêje. Dibê çi ji we re? Jê re, Ve ennehu huwellezî ew evê ku emelê baş dike û îmanê tîne ew kesek e exeze exleda sahîbehu fî naîm ê ku başiyê dike, emelê qenciyê dike, îmanê wî heye, zirara xelqê jê tune ye û wî ji xelqê re nîne. A ewekî ku ebedî. Ebedî nîmetê ji xwe re çi dike? Ebedî nîmetî ji xwe re hazir dike, ew meriv e. Ev ê bê dunya top dike, ew nîne ji xwe re ebedî hazirlixiyê nake, ê ku ji axretê re dixebite, ew ebedî hazirlixiyê dike. Fe emmel malu fema exlede eheden fîh. Mal kesê ebedî nehiştiye divê di mal de. Kes nale yanî. Xwediyê mal kî dibe bira bibe, çiqas zengîn be bira zengîn be, mal xwediyê mal ew ê here, ama çû şûnda ew ê hîsabê mal û nekirina emelê salih û îman ew ya daha zêdetir tiştî dijî re çêdibe. Werûye dihatiye rîwayetkirinê ku ennehu kane lil Exnesî kurê Şerîq ra Erbaetu alafî dînarîn, 4000 zêrîyê hebûne. Qîlekî gotiye 10,000 zêrîyê hebûne. Wa anil Hesen ennehu Hesen Besrî ade mûsîren yekî zengîn geriye çiye nexweş ketiye çiye balê serî kirê xistiye. Feqale mêrkê zengîn jêr gotiye Ma teqûlû fî ulûfîn lem Efdî biya min leîmîn we la tefeddaltu biya ala kerîmîn. Tu çi dibêjî di wî malê min ê ku bi hezara ye? We la lem lem. Eftid biha min leîmî. Lem eftedî, lem eftedî biha. Lem, lem eftedî biha min leîmî. Lem eftedî do tê ye. Do qeyerî de tê. Lem eftedî biha min fidye neda bi vî ulûfa min leîmî ji ber leîm kî yanî nebaş kê va min fidye tiştî neda yê kesî. Welew çiqa di eleyê min de xeber din jî çiqa bibên cibrî ye jî dîsa min nedaye. Wela tefaddeltu ala kerîmîn welew qencîtî min bi yekî bi baş hala jî nekiriye. Qale Hesenê Besrî dibêje vî malê te bi hezara zanî yê çawa be? Welakîn lîmada Seyda, ev malê te Seyda, ez xulam. Efendim. Lem eftedî bîha min leîmîn çi mane? Dîsa maneke xêra xwe. Yanî bi vî vî milyara, vî milyona ji ber yekî ku ew ê ji eleyê min re xeber bide û ez neylim xeber bide ez tiştî bidimê kê ji bo ku ji min xeber nede a min tiştekî wisa nekir. Ha tamam. Min mal top kiriye yanî. Tamam. Sadece top kirin. Tamam. Û yekî xenc be di başiya min de jî xeber de û ne di pişt min de jî dîsa di eleyê min de nebe însankî baş be jî wela min xencî bi kesekî baş jî nekiriye. Min sadece malê xwe top kiriye gihandiye hev ew xwest. Qale welakin limaza? Hesenê Besrî dibêje ev malê te şir e, şir e, şira bêj. Evî malê te qale li nebwetî zeman. Min mal top kiriye ji bo olayikî zeman çêbibe ku ez hazir bim xwe pê xelas bikim. We cefetî sultan, sultan li qarşî min derkeve, zarkî bigîne min, ez rişwetê bidimê xwe xelas bikim. We newaîbî dehrî û hadîsê zeman, ez bi van hanêka xwe xelas bikim ku vana min hişt. We mexafetil fiqrî, tirsa ku xelayî melayîkî çêbibe, feqîrî çêbibe, mal hilaniyê ku evî malê hanêka, Ew feqîriya ku xelq ew ê tê de birçî mirçî bimîne ez ê xwe pê dewam bikim. Xala Hesenê Basrî got, Efendim çi de? Seyda min got qey Nebwetu'z-zeman û Newaîbuz-dehr te her du jî eynî mana dayê. Seyda Nebwetu'z-zeman meşîqetê zeman. Ê Newaîbud-dehr jî. He? Ê Newaîbud-dehr jî wek ew musîbet û meşîqet û. Yanî zehmetiyê ku di zeman de çêbûn û olayê zeman. Ez zonan. Wala Divê. Her du manê wan nêzî hev Seyda. in. Esas divê nebaenî fareqenî newet ve yeşku newete zemanî cefwete û ber di eyn cefa zeman eynî ye Seyda. Ha belê. Tamam. Her du eynî mane dika. Newaîbud-dehr û cefwetu-zeman. Tamam. Cefayê wî yanî ku zeman tiştî ser merda tîne, newabê derî ji eynî mane. Başka tiştî heye kerem kir. Na kerem. Yan na min xwest ez hîn bikim ew. Kerem ke zora. Qale Hesenê Basrî got ki ê wan a jin hatine serê te wan nexweş jî tê dimrî. Îlem tede'uhu tu gola tu mal terk dikî limen la yehmeduk kesî ku êşte re Teşekur bike tevî malê ji min re hiştiye ew ê kes kûta re nîne. We telîdû ala men la ya'diluke û tu herî bawî Xweda yê ku tu icrê te qebûl nake, hîsabê te çi be ew ê ji te bipirse û hîsabê malê te çi be ew ê ji te bipirse. Tu zanî wa te çi kiriye ji xwe kiriye te çi mala xwe xera kiriye tu çi. Îca Xaliq got kî kella leyunbezenne fil hutame. Bila ew merivê ku biya we ji xelqê xeber dide û mal top dike û tirga Xwedê de serf nake, taet û îbadetê Xwedê nake, a bila ew men'e bibe, Kella leyunbezen Dibê kî leyunbezannî Qesem bi Xweda bila ew ji vê topkirin û ji vê xefleta xwe men'e bibe, leyunbezannî Hiwe we malu ew malî ew malê wî tev ev her du jî bêne avêtinê fil hutemeti di cehennemê. Malê wî jê wî têkeve cehennemê û ew jî têkeve cehennemê. Û weleyun weleyunbezunne yunbezunne yanî ey hiwe bi demê zalî qesem bi Xwedê ew ey bê avêtin û ensaruhu û hevalê wî jî ey bên avêtin. Di agirê cehennemê. Ew çax dibe cem'e seyda. Leyunbezanni tesniye, leyunbezunne cem'e. Çiye hesê wawa cem'ê wawa demê çiye hesê ew deme deratê ser hesa wawa dikirin. Tamam. Weleyunbezennehu ew ê bê avêtin, leyunbezenne ew ê bê avêtin, hu bê avêtin hu. Leyunbezennehu ew demîra wî ra jê ba çi ya ku. Ew ê ew ba bê avêtin ez wina. Leyunbezenne leyunbezennehu. Min. Ew bê avêtin. Ew demîra wê ra jê ba çima bi tenê leyunbezennehu. Sertor tu dewam ke wextê me tune. Eceba leyunbîzennehu nebe. He? Got dibe ku leyunbîzennehu be. Ku leyenbîzennehu bûna, la yunbîzennehu bûna, yanî ku ê xwedî îba be. Erê erê. Ya belkî yanişî tê de. Ê bê avêtin di kur de ew malê xwe ya ew hevalê xwe û ya xwe ew xwedê wî bavêje fil hutameti fi nari letî. Ê bê avêtin di wî agirê de. Mîn şehniya şehnî wî agirî tiştiya wa ye. En tehtîme kulle ma yulqa fîha. Ku perçe perçe bike tiştê ku di wî agirî de bê avêtinê perçe perçe hûrî hûrî. Wekî çawa ve yuqalu lirreculil ekûl ji bo wî zilamê ku pir xwarinê dixwe tê gotinê innehu lehutame yanî ku çi ew perçe perçe dike û hema dadbil'îne hûr dike û dike sik. Ez wina Yanî ku ev agir jî çi ye? Le yunbîzunnehu ew ê ew mal îja wî merivî bavêje agira. Îja le yun. E le yun le yunbezennehu ew ê îja ew mal wî bavêje agir. Ayda dibe sana. He? Xwedê bavêje ke temam. Belê. Na ji bo ku behsa mal e, dibe ku mal yanî bibe sebebê avêtina wî ya cehenemê. Mal jî davê agir, ji ku mal sebebê wî avêt. Dibe ji bo ku behsa mal e ya. He dibe. Wequlîye fîl hatîmetî leyunbezenne fîl hatîmetî. Di hatîmê de yanî eva ku hûr bî. Yanî enneha ev agir. Tedxulû fî ecwafihim, ev agirê wê têkeve hundirê we. Heta tesilû îlâ tesile îlâ sudûrihim, heta ku ev agir bigê singa wan di hundir de. We tettele'e û yukselmîş bibe elâ efiyetihim li ser qelbê wan. We hiye ehde ewsatû qulûbî orta qelb. Welasê yek gurin. Seyda min got we got tetteli'e tetteli'e tetteli'e. Herhalde wisa. Tetteli'e belê. Wela şey'e fî bedenê însanî, di bedena însan de tişkî nîne, altaqu, daha nazik, minel fuadî ji qelb naziktir tune, evî agirî qelb di hundir de, hundirê wan însana de qelbê wan şelmişî ser qelbê wan, qelbê wan tetikê hundirê. Wela eşeddu teellümen minhu bi edna ezen yemssuhu û ti ti tiştekî di bedenê de daha elema wî ku zêdetir be ji a qelb ku elem dikişîne bi en hindik tiştekî zirarekî ku bigihîjê kê elemê dikişîne îca ku ev ya agirê cehennemê û bê bikeve hundirê wî û li serê yukselmîş be di nava agir de bimîne. Ya Rabbî hefîztî tu me Mislimanan muhafaze bikî. Fekeyfe îza îttalaat aleyhî yükselmiş bibe li serê nar û cehennem, agirê cehennemê li serê yükselmiş bibe, westewlet aleyhî tamam têkeve binê agir têkeve binê Agir, hakimiyeta agir serê çê bibe, îcar û halê wî çawa be, düşünce bibe. Ve yecuzu en yexussel efîdete, gotiye tattali'u alel efîde, çima qelb gotiye? Çima gotiye ku agir ew ê qelbê wî ji xwe temamê bedenê ê kapsamîş bike, özellikle çima zikra qelbê kapsamîş bike gotiye? Ji bo vî ya, li'enna qelb, efîde, mewatînul kufrî, cihê kufrê ye, wel eqaîdil fîsîdetî, eqîdê bozix, wen nîyatil xebîsetî, nîyetê pîs, ji bo ku cihê wî ye. Özellikle düşünce kirina van tişta ji kê derê tê ji qelb tê, loma kî ku qelb eziyeta mezin jî qelb e. Yanî demekî di vir de ev e, eger kî ku însan emelê başiyê wî qelbê wî eqlê wî de başiyê, mana wî ev e kî ku ev însan ew ê qelbê wî diha fereh. Eger ku wî bide xerabiyê ew ê en ez cezayê mezin jî bibîne. Mana îttila'in narî tetteli'u aleyha çi ye? Enneha agir, te'lûha, agir ji serê dikeve, we texlîbûha û lê dibe xalib, we teştemîlu aleyha û agir şamilê li ser tê. Ew tutali'u ala sebîlil mecazî meadine mucibîha. Ew tutali'u ne were ye. Seyda ew ê ew ê di nêz da ew ka me were girtinê ya parî lez ke. Pir maye ya bo. Pir nemaye hindik maye. Hindik maye ma tu hêdî pê va çi ya. Ew tutali'u tutali'u tettali'u tutali'u tettali'u. Îca tutali'u jî ala sebîlil mecazî tutali'u meadîne mucibîha. Ev ya dibê çi? Seyda we fî îxtîsasî lefzî meadîne telwîhun îlâ eksî me'na qewlî ennâsu meadînun ke meadîni zehebî wel fîdetî. Ve lemma kânet efîdetu haûlâî mehelle meqerri ricsi wel xubsi min el eqaîdil fasideti mucibeti linnâri ve uqirre bed'e ihrâqi kulli ehadin ala qedri istihqâqihi qîle tutali'u tutali'u yanî muttali' dibe tê serêkirina alel mecazî meadîne mucibîha. Tala'a yutali'u tutali'u. Tamam. Ew tutali'u ala sebîlil mecazî tutali'u meadîne mucibîha. Tamam. Muttali' dibe se muttali' dibe li ser sebîlê mecaz, muttali'ê li ser meadîne mucibîya meadinê me'dena mucibê van nebaşiya û xerabiya me'dena wê kê dere qelb. Yanî. Mutali'ê wê derê dibe, mutali'ê wê derê. Yanî tutali'u naru alel qelbî ku huwe meadinu mucibil mefasidî. Tutali'u ala sebîl meadine mucib. Mutali'ê meadinê, me'dena mucibê. Yanî ev ya ev qelb, ev qelb me'dena van tiştan e. Bozixiyê, xerabiyê filanê û bêvanê ye. Piştî ku me'dena wan e, Îca tutali'u meadîne mucibîya mutali'ê li ser me'dena mucibê van eqîda yanî temelê vana mutali'ê ser wan. Tamam. Îca divê kî. Seyda dibe ku Seyda dibe ku ewa be. Qebûl. Tutali'u ala sebîl mecaz em bêjin meadîne mucibîha mucibî lhutame yanî. Dibe acaba wisa be? Mucibî narê ez olam tutali'u jî failê wê raciba narê vaye mucibîha mucibî narê raciba nar vaya. Mucibîha mucibî nar. Zîde vir de hene sêda. Tutali'u nar û meadîne mucibîya meadinê mucibê van çi eqab mewatin binê mewatinul kufr eqaidul fasîne niyetul xebîse a a mutali'ê ser koka vana dibe çi qelbe ye. Ez olam. Yanî mana wî ey cealeha Allahu biheysu tehriqu kulle ehadin ala îstihqaqihi la tezîdu we la tenqusu keenneha weqefet ala meblexi îstihqaqihi. Tamam tamam. Seyda tamam. Te vê îbareyê xwe nate fam. Tamam. Yanî wekî ku wekî ku tam tam di denga wî de ye. Yanî ne jê zêde dike û ne jê kêm dike a weka wî dike. Belê. Tehib lîstîqaqî. Ya bi aleyhim narun musade, narun musadetun mutlaqetun. Li serê hatiye qapatkirinê yanî tam jî girtiye. Şair gotiye, Tehinnu îlâ cîbalî Mekkete naqetî, teşwîq dike îlâ cîbalî Mekkete bal cîbalê Mekkê vê naqetî, we min dûnîha. Kêmtirê cîbalê Mekkê, Ebwabû Sen'a musadetun yanî mutbaqetun hatiye qapatkirin. Mem. Ve quriye fî amedîn fî umidîn ve umdîn bi sukûnil mîmî ve amedîn bi fetheteyni vel ma'na ennehu yuekkidu ba'sehum minel xurûcî ve teyeqqunehum bi hebsil ebedî. Bê fî amedîn mumeddede Dibê çi? Nar û musede fî emedîn mumedded. Tîrekekî ku hatiye dirêjkirinê. Yanî ku çi? Mana ev e, Ennehu yuekkidu ba'thehu. Zirara wan ye'se. Tekîda umîdsizîya wan a mînel xurûcî, ji derketina cehennemê ku demek pêşiya wan yaxud evan dara jî tê kevne lingê wan, evan emed, evan dîreka hesin in, tabî tev agir in, ji agir in eger çi ne, keve lingê wan ya li qapiyê wan bê xistinê, yuekîdu ye'sem umîdsizîya wan a minel xurûc we teyeqqunehem û yeqîniya wan a bi hebsîl ebed, bi ebedî tê de bimîn û tîvî tune û melaîket wan tê de bimîn. Fetu'sedu aleyhim el-ebwab, bab li ser wan tê girtinê, we tumeddedu tê dirêjkirinê, alel-ebwabi li ser ebwaba wan deriya, el-umedu ewan têkê dirêj serê qapat dikin, îstîsaqen fî îstîsaqîn, yanî guwenca di himberê guwencê de, zatî derî li cehenemê de li wan tê girtinê û ewan deriya jî pê Daha qapat dikin, şîş dikin, çawa dikin meleket, daha indî umîda wan a ku derketinê tamam çi bi xwe diya wê tê de bin heta qe. Mel. Ve yecûz en yekûne el ma'na, ma'na dibe ku wiha be jî. Enneha aleyhim museletun evî agirê anê ka li ser wan tê qapat kirinê, mutheqîne evan însanê ku di vê cehennemê de ne, Têne girêdanê tî umidîn di dîreknê mumeddedetîn di dîreknê dirêj de mîslul mîslil meqatîrîlletî. Mîslel meq mîslel Bi meqatîr. emedîn mumeddedetî ewan emeda jî mîslil meqatîrîlletî tuqettaru fîha el-nusûsû wekî ewan meqatir meqatir herhal de ew kin. Feleq, Feleqê ku ku li lingê diz miza dixin, lingê hepsiya dixin û ew jî dibe ku ewan dîrekê dirêjê mezin lingê wan evê ku ew têkine vê cehenemê lingê wan di vê derê de hanê keda qeyd bikin û dîrek dirêj ji xwe van nikarin tiştekî darin û ji xwe di nava agir dan. A dibe ku ev be jî. Mele. Allahu. Ha? Mele mele. Kerem ke. Allahım ya Rab ecirna minen nar ya xeyre musecir. Amin. Ya Rabbî me musulmana ji agir xelas kî ya Xwedayê ku bi em umîda xelasiyê ji te dikin ya Rabbî tu umîda me bi cî bînî tu me xelas kî musulmana me û ehlê me û ehlê îmanê xelas kî û ya Rabbî neyar An Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Men qere'e suretel Hümmeze e'tâhullâhu aşre hasenâtin bi adedi men istehze bi Muhammedin ve eshabih. Xêra wî ev e gotiye, Xweda me ji xêra wî jî mehrûm neke, fehma Quranê ji me re, ji.